Bi navê Xwedê mezin û dilovan bînerên hêja silavêt Xwedê li ser hingû bin. Ev roj ber qedexeya hatinûçûnê û ev kawdanê ku em keftîne tê de em yê di malê xwe de mayîn. Ev roj baştirîn delîve ye em dest bi xwendina pertûkên derekî bikeyn. Em laperekê diyê nî di jiyana xwe de vekeyn ew îş bo mutalaekirina kîtaban. Evroke demekê zor yê li ber destê me, bîtin ev delîveye careka dî bi dest me nekevîte ve. Ber hindê ya giring e em demê dixwe rêk bêxîn û di wê rêxistina demê dixwe de em demekê destnîşan bikeyn bo xwendina pertûka mutalaa kitaban. Çunkî hindî mutalaa pertûkê ye hevalî niye Digel hevalekê tenê mifay digihîn te mirovî. Çi berjewendî yê madî û dinyayî digel mirovî nîne. Il mifay pişte derê tiştekî dî nagihîn te mirovî. Hevaleke ku mirov şêtin pişta xwe pê mikum biketin û girê bidetin. Hevaleke hemî gavê serbilindiya mirovî divêtin. Hemî gavê başî û çakî û berjewendiya mirovî divêtin. Û hindî pertûk e Gelek arîşe û alozî û astengên mirov di jiyana xwe de dikevî tê, dê di van pertûkê tenê de çareseriya wan bînît û pertûk dê bîte rêge xweşkirin bo hindê ku mirov ayîndeyê xwe û jiyana xwe li ser şêwazekê tukme, li ser bijîn binaxeyekê ciwan û mukem ava biketin.